Bînerên bernamê vî de li ser şaşa Badînan Sat, Sebrî Silêvanî bi xêr hatina we dikit bo xelekek nû ji bernamê vî de. Xeleka çûyî me bi sipasî ve behsê sivistayîya kir, kî bîn û çi bîn û încazatê wan çi bîn û wateya sivistayî çi bî û girîngtirîn karê wan çi bîn. Min got jî ez ê hindek nimûna pêşkêşî we kim, vê carê bi sipasî ve em dê nimûnekê pêşkêşî we yên hêja bikin, ew jî Protagoras û li xeleka dahatî em dê behsa Sifistayiyek dîkin ew jî Eneksegoras. Protagoras yanî 420 heta 487 em bêjin berî zayînê mirovekî 67 sala jiya. Wek rêberê hizra feylesofî tê tenavkirin. Protagoras wekû zeîmê sifistayê tê tenaskirin ke wate yekem sifistayî bû. Hizra wî dibêjin bûye bingehê Hizra sifstayiyan hemiyan. Gotineke geleka navdar heye wextî dibêjit mirov bingehê her tiştî ye. Piştî hîngê tê hindek bêjin Xwedê bingehê her tiştî ye bes yekî û gotî mirov bingehê her tiştî ye ew jî Protagoras e. Bêjit xêr û şer û ew tiştê wesa bo mirovî û kiryarêt mirovî dizivirin. Ew li dîv hacetê dimînin. Kewate tiştekî mutlaq nîne nisbetê wî. Û xeleka çû de jî min got li ser destê sifstaiya rastî rêjedar bû, rastî ne mutleq e û xêr û şer jî ne mutleq e, belkî bi mirovî ve girêdaye bo hewcedariya mirovî ya civakî, kengî mirov xêrê dikit û kengî mirov şerî dikit. Yekem kes bû ku beramber keda xwe wana gotinê an em bêjin ders gotinê pare ji şagirdan werdigirtîn. Di barê gramerê de, di barê zimanî de, di barê lêkdana zimanî de, di barê rewanbêjiyê de gelekî şehreza bû û gelek pirtûk jî heta 10 pirtûka li ser navê tu êne nas kirin belê mixabin dibêjin hemî jî hatine şewitandin. Taban hatine şewitandin li ser destê wan hikûmdarê wî demî û diyarê jî Wek min gotî xeleka çûyî bingehê hizra tagerayî bû, individualism, ku piştî 2500 sala Ewropa dêkite mêtod wekîn hemî dibînin Evrika Ewropa tak hukmî dikit, Ewropa Evrika tak bingeh e ne ku civak e û tak hemî tişt e û qonaxa duê taban berî 600 sala dest pê kir bes pa qonaxa êkê ew bî ku li ser destê Protagorasî û Sifstaiyan hatî. Hindek xalê balkêş di felsefa Protagorasî de hene ez ê hêdî hêdî dest pê bikim bo nimûne goman. Boçî vî mirovî rexna hemî tiştî dikir û goman di hemî tiştî de dikir. Ewî goman di du barê di gelek giring de kir. Goman di barê dînî de, di barê ayînî de çunkî ewî ayînê seneman red kir. Got yanî meqûl nîne, bereqil nîne senemek xwedawend be an senemek jêderê îlhamê be ji ber ku ew çêkiriyê mirovî ye. Yanî mirovî çêdiket. Kawate heker wisa bit mirov bingeh ne ew bingeh e. Ji ber hindê ewî fikra senema red kir bêkcarî gotî heker xweda hebin jî divêt ne ev e bin hindekê dî bin bes pa em çi jê nizanin. Digot mirov kêm e, mirov ne hindî şehreza ye heta xwedayî nas bikin. Û ev heta diyaneta de jî meqbûl e yanî mirov eqlê xwe ew eqle tişt hindek tişta binyasit. Bes ku tu bêjî bigihite wan sînorên dûr û dirêj ku mahiyeta xwe newedî dizand, heta roja îro jî wî eqlî neşiyaye îsbat bikin. Û yekem kesê ku ev gotinê kiriye taban Protagoras bî, bêjin 450 sala berî zayînê. Goman di zanînê de jî dikir. Yanî gotê merîfe an zanîn ew jî divêt mirov berdewam gomanê tê de bikit. Mirov pîver û bingehê her tiştî ye. Yanî zanîneke mutlaq nîne. Merîfeke mutlaq nîne. Merîfet û zanîn hinde hindî ku mirov iktisab dikit. Hindî ku mirov tê de dijît. Vije bêhode em bêjin bo nimûne filan dîn hosa an filan zanîn hosa bes pa mirov ne çar bit an mirov bêçar bit mirov neşêti twana bigehet. Û ez xwe jî yanî vê reyê pesend dikim. Tu çawa dişê îsbat bikî ku zanîn gelek e hay eger ku mirov neşêti bi dest bêxit. Kewate astê zanînê an astê em bêjin awîrdên dînî li ser wî takî an wî kesî dimînit ka çawa praktîze dikit. Boçî ewî ev gomane dikir? Boçî Protagorasî ev gomane dikir? Hindek muberrir hebîn yanî hindek sebeb hebîn. Êk digotî babetê xwedawendiyê babetekî gelekî mijdar e. Binêre bînerên hêja mirovêt mezin, mirovêt feylesof û û hizirmend çawa rêzê li babeta digirin. Gotî babetê xwedawendiyê gelekî mijdar e. Em dişên gelek bi sanehî tişta bêjin. Bo nimûne em dibêjin ruh hosane û Xwedê hosane û behişt hosane û cehenem hosane. Bi sanehî ye gotin. Çi ji gotinê bi sanehî tir nîne. Bes ma gotinê me dê rast bin. Ji ber hindê ewî digotî divêt mirov iqtîsadê derbirînê de bikit. Tiştê nizanit bêjit ez nizanim. Ew bî paşî Sokrat dê dê vê kite bingeh taban û ji ber hindê Sokrat dê îstîfade ji van hemiya kit dê ewil gotina wî dê bêjit xwe binyase. Vica Protagoras jî digotî babetê diyanetan mijdar e. Her kesê bê tiştekê bêjit jî ev e îçtîhada wî ye. Wekî dî digotî jiyana mirovî geleka kurt e têra nakit. Yanî mirov dê çawa şêt bo nimûne ewî 67 sala emir borand. Ekîd 20 salî cihêlî niye. Ji bîstê heta çilê an pênciyê ew jî em bêjin lotkeya eqlê û emrî ye. Bes piştî hingê pîratî dest pê diket. Evî digotî mirov hind emrî nabit heta mirov şêt itlaek li ser wan hemî babeta hebit. Heger hebit jî rêjedar e ne mutleq e. An weve gele care çi bî bînerên hêja mirovê Ewropî ez bi xwe gelek ji wan e min tarîxa wan e xwandî 40 sal mîne bi lêkolînekê ve. 25 salat mîne tefsîra bo nimûne nasekê ve. Muxteberê de 20 salat mîne tecrîbekê ve. Ji ber hindî jî wextê ew tên reyekê din ew gelek bi hezer dibêjin. Yê me ne mixabin ne wisa ne. Yê me hişta nebiye cihêlek biçîkek 18 salî tu pisyara xwedawendî jê bikî dê bêjta ta hosa. Yanî ev jî li vêrê diyar diket astê merîfê kêm e lê astê axiftinê gelekê heye. Ya sê Muberrerê sêyê ku Protagorasî goman dikirî digotî mirov dişê derbarê her tiştî dinyayê de mirov du nêrîna bêjit û her du nêrîn jî cihê qebîlkirinê ne. Ev jî geleka balkêş e. Bo nimûne eger em bêjin 40 pişt vî çiyayî heye li dîv axiftina Protagorasî. Ez dê bêjim dibit gundek hebit tu dê bêjî dibit çi nebit. Madem kes wê ve nehate bo me bêjit manayê em her du dibit rast bit û em her du dibit xelet bit. Ji ber hindê her babetekê dinyayê de hebit du nêrînê teyn. Ewî ji ber hindê digot mirov lezê nekit. Ya herî baş ew e şîna mirov biryareke mutlaq bidit. Mirov pitir penayê bo gomanê bibit. Ew gomane piştî sedan salan êka wek lîsîngî dê dê bêjit rastî ne pîroz e lê rêya wê pîroz e bi taybet heger goman bit. Xaleke dî bînerên hêja derbarey Protagorasî ew jî her girêdayî nirxandinê helsengandinê ew dibêjit hemî tişt rêjeyê dinyayê de dibêjit yasa rêjeyê ye û rewşt yanî exlaq rêjeyê ye û her wesa edet û teqalîd jî dibêjit rêjeyî ne. Kewate yanî mirovî ve girêdayî ne. Bo nimûne ez ê nimûnekê ser axtina wî dim. Mebesta wî keltûrê miletan e. Meselen li dev me mesela namîsê hesra li ser jinê. Bes li Ewropa mesela namîsê hesra li ser direwê meselen. An li ser ku tu dewama xwe bi diristî nekî. Li wî demî têgehê exlaqî li vê derê ne wek têgehê exlaqî li wê derê teban. An mefhûmê muwatinê. Muwatine li dev me Hema tiştek li ser nasname te nivîsî bi tu filan muwatinî. Muwatine li wêrê ne wesa ne. Muwatine li wêrê tu mafê xwe yê jiyanê hebit, te mafê hukmê siyasî hebit, te mafê derbirînê hebit. Kewa te yasa û exlaq û rewşt û tîtal û ev sihbete hemî rast dibêjit. Yanî ji cihekî bo cihekî cuda ne, ji ber hindê jî em neşên bêjin mutlaq in belkî rêjeyî ne. Protagoras dibêjit baştirîn Yasa an an em bêjin masder bo nirxandina van pirsa kîş ke dibêj civak bi xwe ye. Civak dê sehketê kîş yasa boyî giring e baştir e ku yasayek dî kar bînit. Meselek ez ê înim vê gavê di jiyana me de hey hikûmraniya me sistemê Swêdî nate Kurdistanê. Ev e geleke muhim heker ser gotina Protagorasî bi helsengînin. Medresêt axê, medresêt bê bê em bêjin xizmetgozarî, bê kehreb, medresêt 45 talib tê de sistemê siyasî. Yani ez xwe hest dikim li gel min vê noqtê terkîzê bikin ser axtina Protagorasî wextî dibêje civak divêt hilbijêrê çi kêr wî tê. Baş li Kurdistanê medreseke te hey 1000 talibê tê de. Her şubekê 50 60 talibê tê de meselen. Qerebalix e, jîngeh ne paqij e, sîstemê Swêdî bîne. Ji taban dê feşelînet. Ji ber hindê sîstem lazim e kurdî bin ne swêdî bin. Sîstemê swêdî bo Swêdê bin. Heger tu bêjî ez ê sîstemê swêdî ferz kim, lazim e tu wan ewamila tetbîq bikî, bi cih bînî da ku sîstem nacih bit. Xwe sîstem ne tiştekî qudretî ye hema dê dibêjî nacih be dê nacih be. Lazim e tu rêka sîstemê xweş bikî. Ji ber hindê wextî Protagoras dibêje baştirîn jêder bo helsangandina van babeta civak bi xwe ye. Ewî bawerî bi îxtîlafê hebî, yanî bi cudahiyê di navbera mirova de digotî ne mumkin e mirov wek êk bin, ne mumkin e mirov wek êk hizir bikin. Dibit mirovê cuda hizir bikin ji ber ku di xulqeta xwe de, tekwîna xwe de cuda ne. Ji ber hindê gotina xwe ya navdar kir gotî nekar e yanî mustehîl e du mirov wek êk bibînin û du mirov wek êk hizir bikin. Baştirîn nimûne bînerên hêja ev e du kamîreyê li ber çavê min. Ez car neseh dikim evê, ez car neseh dikim evê. Wextî hîn min di vê kamîrê de dibînin, hîn dê alekê me bînin. Bes hindek dî kamîra dî de dê alekê min ê dî bîn. Kewate her ez im û her hîn in, bes çê du zawiyê cuda re mirov tiştê bînit. Ji ber hindê jî êk dê baş bînit, êk dê ne baş bînit, êk dê kamil bînit, êk dê bi kêmasî bînit. Û ev e suneta jiyanê ku xîlaf û îxtîlafa tê de heyî. Protagoras axiftina xwe ya dît kir ewa geleka navdar derbareyê hizirê dibêjit hizir bi dorhêlî ve pabend e. Hizir girêdayî waqi'î ye. Ev jî geleka muhim e. Heger ez bo nimûne pisyarê ço bikim bêjim we dihok çi ye? Yekser hîn dê pisyara min gihin çikî hîn zanin dihok tiştekî waqi'î ye navê parêzgehek e. Belê heger min tiştek dî got ku hîn nizanin çi ye ez pisyarê şo bikim hîn nizanin dê çi bêjin. Îzen tiştekî ku nebit mirov neşêt pisyarê ser wê bikit. Çikî ne tu tê digehîne ez çêm gehînim. Bes tiştê ku heye mirov şêt pisyarê ser wî bikit. Ji ber hindî jî digot tiştê neyî hizir neşêt wî bilivînit belku hizir şêt wî tiştî bilivînit ewê ku heye. Ev pitir bînerên hêja nêzîkî hizira Markîsî ye û piştî hingê cedelî dê peyda bit di navbera em bêjin Markîsiyetê û Hêgeliyetê de, em bêjin madiyetê û mîsaliyetê. Ez ê nimûnekê li ser vê din berî ez derbasî beşê dî bibim. Markîs dibêjit esas made ye. Ez ê nimûneyeke wisa îsbat kim. Hegel dibêjit nexêr esas hizir e. Vêca Protagoras 2450 sala berî nûke çi dibêjit? Dibêjit hizir divê tu waqi'î ve girêdayî bit. Yanî hizira Protagorasî pitir nêzîkî ya Markîs ye. Çawa? Markîs dibêjit divê tiştek hebit da ev şêm navê bikim kaxez. Yanî madeyek hebit da ez navê bikim kaxez. Ev e kaxez e. Hegel mîsaliyet çi dibêjit? Dibêjit nexêr divê Tu hizirekê bikî heta tu li ser wê hizirê kaxezekê çêbikî. Yanî her du dirist in bi rastî û her du jî taban cihê nîqaşê ne. Ji ber hindê jî ev têgehe derbasî diyanetê bî û derbasî madiyetê bî taban paşî nazariyet dîr û dirêj dê ên. Em naçin nav wan de. Bes min diviya ez wek nimûne ya Marx û Hegelê bêjim ser madiyetê û li ser hizirê. Çikî Protagorasî wek min gotî 2450 sala berî nûke ya gotî hizir girêdayî dorhêl ye. Kewate tiştê heyî hizir tişêt behsayî bike. Tê neyî hizir neşêt behsayî bike. Xaleke dî bînerên hêja em dê behsa Protagoras û siyasetê bikin ka derbarê siyasetê ew çi dibêjit. Dibêjit deselat bi tedrîbê ve girêdaye. Ev e bo me geleka muhim e li Kurdistanê. Yanî deselat ne tiştekî xeybî qudretî ye bi mewhîbê ve girêdaye. Nexêr bi tedrîbê ve bi mumaresekirinê ve yanî tu dişê bo nimûne zarokekê wek sofstayiya berînokekî kirî amadekî hêdî hêdî bibite hakim. Û hakim kes ji dayik nabit bo hakimiyê, divê tu çêkî wana. Ji ber hindê ev e deselat mafê hemî kesî ye. Ez dişêm bibim, kamîraman dişê, derhêner dişê, cenabê we jî dişên bibin hukimran eger bêne amadekirin. Kewate ne heqeke hesre li ser hindek kesa ku bo nimûne dewletê mafê xwe dibînin, hukimraniyê mafê xwe dibînin, ew bi tenê dizanin bikin, kes dî nizanit. Ev raiye xelet e. Protagoras dibêjit her kesê baş bit, Şê deselatê bikit. Ew bî paşî Sqrat dê dibêjit ne bes her kesê baş bit lê her kesê zana jî bit. Taban piştî hingê Sqrat dê bêjit. Bêjit mirov bi saya yasa û dewletê Protagoras dibêjit mirov bi xêra yasa û dewletê û sîstemê siyasî ji astê xwezayî bilind bû bo astê hezarî. Bo astê zanistî, bo astê şaristanî em bêjin. Rast bêjit eger dewlet neba, yasa neba, zanist neban, sîstemê siyasî neba, bezra me heta nuke mirov de bûnewerekî tebîî bit bes xut û vexut û û guhinêliyê kit yanî teka sirê û jimara xwe zêde kit û de wek bûnewerekî tebîî te naskirin. Bes piştî ku ev tiştê min gotî îktîşaf kir, yasa, sîstemê siyasî û zanistê dî, Mirov wek bonewerekê hezarî tête naskirin. Bêjit hêza însanî, hêza mirovî di damezrandina yasa û sîstemî de ye. Kewate her dewletek, her welatekî tu bînî yasa tê de serwer e û sîstem tê de tendurist e, mana wê mirovêt wî welatî mirovêt mirovêt bihêz in, mirovêt muqtedir in wekî em dibêjin. Mamosta û perwerdekar û serkirde û îmam yanî mirovê dîndar û bab û malxwê jî bêje demê perwerdê dikin lazim e buha û prensîpên em bêjin am yê di berjewendiya giştî nîşa zarokan bidin. Ez dubare vê gotinê dibêjim bo me gelek muhim e bi Kurdistanê bêjit îmamê mizgeftê, mamostayê medresê, mesûlê siyasî, wekî dî serkirde, mesûlê hizbî, heta di mahîkê, hunermend wextî hîn xelkekê an zaroka fêr dikin dijî têbigehînin ku berjewenda giştî ji berjewenda şexsî gelek muhimtir e çikî ya şexsî bo te bi tenê ye ya giştî bo hemiyan e û hosa bînerên hêja dê muwatinê salih peyda bit û hosa dê civakeke saz û tendurist peyda bit û hosa bingehê dewletî ji dê te deynatin. Bêje demê kesek zererê an ziyanê digehînit berjewenda giştî, lazim e dewlet tedexilê bikit. Ev jî geleka giring e. Yanî naçê bi tu bêjî tu Xwedê. Çikî Xwedê dê roja qiyametê heq û hesabê li gel kit, dê dawa heqê gel kit. Bes evî mirovî li ser erdê zerara kirî. Kewate kî bit? Wextî berjewenda giştî têkit dit, yasayê pêşêl dikit, ziyanê digehînte berjewenda hevwelatiyan, wî demî lazim e dewlet vê çendê qebîl neke, çimkî heger dewletê dey nekir, neaxift, dê yeke dî jî weke tu, dê dî weke dê bite zahîre û dê civak xerab bit. Ji ber hindê dewlet bi rêka yasayê, bi rêka dadgeha divêt berjewenda giştî biparêzit. Dibêjit pêgirî bi yasayê, û rastpardan telîmatên lewaîhên dewletê ji qîmeta mirovî kêm nakin. Bes mixabin li dev me aha li vê dihokê heger tu pêgîriyê piyasayî bikî ev e kêmasî ye. Heke tu biçî daîrekê tu di serayê de bisekinî alesas tu ji xwe nagirî ev e kêmasî ye. Heke tu li trafîka keş bisekinî ev e kêmasî ye. Birota goraz bişt ev e ne kêmasî ye ev e tewaze e û îclal e bo wê yasayê. Mirovê zana, mirovê pêşeng, mirovê siyasî berî hemî kesî divê rêzê li yasayê bigiret. Mirovê ronakbîr boçî? Çikî tu pêşengî, qudweyî bo hindeke da ew jî we bikin. Bes eke te yasa bezand, tê çi bêjî êke nexwendewar, êke nezan, êke ku we'yê wê siyasî û hezarî û civakî ne tastê pêwîst de ye. Ji ber hindê ew mesûliyetê têxite ser mirovê zana dibêjit lazim e berî hemî kesî ew milkeçiyê yasayê bin. Û her wesa dibêjit xebat û berxwedan di hemî bara de. Xebat û berxwedan û miqawemet pêwîstî bi tenwîrê heye. Tu neşê xebateke baş bikî, tu neşê berhingariya her tiştekê bikî eger tu însanekî zana nebî. Divê tu zana bî, divê hişyariya te siyasî hebit, divê hişyariya te civakî hebit, divê tu dîrokê bizanî, eger tu ev tişta hema nizanî dê bi dîv hezên xwe kevî, dê zîka ji rê ye birin. Ji ber hindê ew dibêje pêwîstî bi tenwîrê heye. Tenwîr bi mefhûmê noke lê mefhûmê dêrîn yanî hişyarî, yanî zanîn, yanî pena birin bo eqlî. Û dîsa dibêje edalet û yasa û sîstem pirsên wezî ne yanî yê erdê ne em çê dikin. Em edalet çê çê bikin û em yasayê çê dikin û em sîstemê çê dikin. Ne destkirdin yanî eve eve ne destkirdin yanî Yanî bibore ne xwezayî ne. Madem edalet û yasa û sîstemê ya siyasî ne xwezayî ne tebîî ne, ne qudretî ne, îzen qabilî guherînê ye. Hindek dê çên hindek dî dê ên. Ev ev çi ve girêdaye? Dîsa wek ewilî min gotî bi haceta mirova ve girêdaye. Bi zurûf û kawdanê jîngeha civakî û jîngeha tebîî ya me ve girêdaye. Îro em filan tiştî dixwazin, dibe piştî pênc sal dî em wî tiştî red bikin tiştekê dî bixwazin. Û wekî dî jî dibêje hakim yan serkirde yan serok lazim e dîndeha xwe fêrî qenciyê biket, fêrî fezîletê biket. Nimûne yanî eger tu serok bî an tu wezîr bî an tu parêzgar bî lazim e tu dîndeha xwe fêrî van tişta bikî ne bes xweş xweşbêriyê terfîhê ne bes serwet û saman hebit bes xweşiyê bibînin. Lazim e tu wana bînî û fêr bikî. Tarîxê bixwînin, zanista bixwînin, siyasetê bixwînin boçî da bibin qudwek bo xelkekê. Eger hat û rojekê dewsa te girtin da ji te baştir bibin. Ev li rojhelatê hîne mixabin. Sa kes seranser rojhelatê. Zarokê hemiya dîv çi kedna. Ez ê nimûnekê dim we. Meşhûrtirîn serokê erebî bo nimûne zarokê tu li kolanê Brîtanya min bi çavê xwe dîtî vîdeo. Seyare bi milyon dolara li kolanê Brîtanya dihacot pêgiriyê yasayê nabit. Babî serokwezîrê dewletek e, cinsiya welatek Ewropya di berîkê de serey milyon dolar e. Di xwedê tu vê milyon dolarî serwet û samanê feqîr û jare te birî tu li kolanê di Ewropa serê lê dixurî û ferra lê dî. Û pêgiriyê yasayê jî nabe tiyayê welatî. Û min van çava jî dît, polîs hate xwarê serê nate der û rezîl kir taban. Belê heker wî serkirdeyê an wî hakimî Ew zaroke fêrî sistemê hukimranî kiriba, şehadeyek înandiba, fêr kiriba edalet çi ye, fezîlet çi ye, demokrasî çi ye, sistemê siyasî çi ye, dûr nîne di paşerojê de bibe serkirdeyekî mezin. Maye li wêrê bînerên hêja em li dumahîka vê xelekê, xeleka Brota Gorasî hindek gotinê tû pêşkêşî we hêja bikin. Ya êkî dibêje danpêdan ji înkarkirinê çêtir e. Ev geleka muhim e bo me wek civaka Kurdî danpêdan nav me de nîne. Nav me de yê xelet bi nabêjit ez xelet im. Dê hezar hêceta girit. Yanî biborin dê gihete wî hedî neweyê jî dibêjit. Bes ew dibêjit, mirovê xelet bit vê danpêdanê bi xeletiya xwe bikit. Çimkî înkar kirin zerara li dîfeyê. Zerara nefsî ye, zerara wijdanî ye, zerara yasayî ye, zerara civakî ye û zerareke exlaqî ye. Bes danpêdan mirovî bilind dikit, qîmetê mirovî bilind dikit. Bêjit mamostayê baş jî ew e yê zarokê xwe fêrî wan tişta dikit yê zarok mihtac. Tu wî fêr nekî wî çi tu bi tenê dizanî. Yanî zarok mamosta çi di zaroka fêr bikit kal dîv jîngehê û rojgarê zarok fêrî çi ye divê tu wê nîşa bidit. Ne bi çi di bes wê dibêjit ya di serê wî de dibêjit ew ne mamosta ye. Her wesa dibêjit dewleta baş, hikûmraniya baş, deselata baş ew e ya ku yasayê nîşa hevwelatiyê di xwe bidit. Ne ku ya ew bi xwe yasayê pêşêl bikit. Kewate hêjayan, perleman an serok an wezîr, an parêzgar, an qayimqayim, an heta digehî muxtarî. Eve lazim e yasayê nîşa xelkê bidin, ne eve bi xwe pêl yasayê bikin. Çimkî eger ewana pêl yasayê kir, pa tu çi dibêjî xelkekî ne berpirsyar. Eve 2450 sala berî noke Protagoras ya gotî. Bêje sizadan yanî iqobe rastkirin e. Yanî iqobe baş e, li xwe zivirîn e. Bes uqûbe jî naçe bi ti pirêka te'dayî bi tenê bi êk rêkê, pirêka yasayî û dadgehê. Boçî da rêkê li ber xerabiyê bigirin da xerabî nebite diyarde di nava civakî de. Her wesa dibêje harîkariya hevalê xwe bike da ciwan bibit, da paqijtir bibit, da baştir bibit. Ne ne wek me li vêrê em beripê bike didin hevalê xwe. Em çavbara nagirin wextê yek pêş dikevit, wextî bi ser dikevit. Em dê behsa wî bi xerabî kin. Û ev xwe hevalê me ye û em li alemê dê behsa wî kin. Ev diyar dit La exlaqî nav me de hene. Evî mirovî hinde sala berî neke gotî te heval hebit, heş hevalê xwe bike û ya baş bû bêje û nesîhetê lê bike. De bo çî da ciwantir bibit. Ekîd jî heke hevalê mirovî ciwantir bî, baştir bî, mirovî jî dê ji wê ciwaniyê û başiyê bêbehr nabe, dê gihete mirovî jî. Xaleke dî gelek muhim e divêt ez vê rê biçekê tewzîh bikim. Bêjit fazîlet, ewî û Sqratî wextî minaqişe kirî bernamê çûy dem behs kir tê kitaba Platonî de mihawira Protagorasî. Wextî ew Sqrat diaxivin behsa fazîletê dikin nîqaşeke gelek xerîbî min du sê qehwê fincanê qehwê di ber re vexwarin. Sqrat dibêjtê fazîlet çi tişt e Protagoras. Fazîlet bînerên hêja yanî başî yanî camêrî. Ew dibêjit fazîlet wek dêmê mirovî ye. Sokrat dibêjtê pa heq çi ye, pa edalet çi ye, pa başî çi ye. Bêjit ew wek beşên dêmê mirovî ne. Yanî êk çav e, êk guh e, êk lêv e, êk mijîlank e, êk dev e. A. Bêjit ev e hemî dêmî pêk tînin. Heke dêm baş bit yê dî jî hemî dê baş bin. Yê dî jî heke hemî baş bin dêm baş bit. Bes pa herikî karê xwe ye hey. Guh bo bihîstin ye, çav bo dîtin ye, kewate heq bo bilindkirina mezlûm ye, edalet bo tewafiqê navbera mirova de ne, cesaret em bêjin bo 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 dîfaê berevaniyê ye. Bes hemî pêk ve bo çi ye min got? Hemî pêk ve wate fazîletê di di mefhûmê Protagorasî de teb'en. Gotina ya dumahîkê ewa ku berî nûke jî min îmaje pê dayî bi saya fikra Protagorasî dibêje rastiya reha ya mutleq 100% nîne, hemî tişt di jiyanê de rêjedar e. Heye belê rêjedar e. Bînerên hêja em geştine dumahîka xeleka Protagorasî ji bernameyê we bernamevî de heta xeleka bêt bi anaya Xwedê em ê qista Anaksagorasî bikin, feylesofek nî, ezmonek nî û hizrek nî. Bimînin di xêr û xweşiya de.